Emîndariya Giştî ya Encûmena Niştimaniya Kurdî li Sûriyê daxuyaniyek şermezariyê derbarî êrîşa ciwanên şoreşger li ser xwepêşandaran belav kir. Tê de daxwaz ji Qesedê kir ku sînorekî ji ciwanên şoreşger yên ser bi PKK'ê ve deyne. Encûmena Niştimaniya Kurdî li Sûriyê di daxuyaniya xwe de got ku piştî mangirtina cemawerên cemawerî ya aştiyane ku li ser daxwaza Enekesê bû, li hejmarek ji bajar û bajarokan Rojavayê Kurdistanê li dijî girtin û ferzkirina bacan ciwanên şoreşger yên ser bi PKK'ê ve êrîşî wan kirin heta medyakar jî rastî êrîşe êrîşan hatin bê ku rêgirî li wan were kirin bi taybetî li bajarê Qamişlo. Di cihê ku rêzgirtinê li hestên xelkê, nerazîbûna wan lêborînê li kesên ku rastî êrîşan hatî bigirin, encamderan seza bidin. Kiryarên wan yên terorîstî jî ji êrîşa li ser nivîsgehên Enekesê û şewitandina wan nivîsandina gotinên îxanetê li ser dîwarên nivîsgeha li Dêrêk, Çelaxa û Qamişlo. Herwiha revandina Comert Xelef ji Hesekê û Ziyad Mihemed Şerîf ji Qamişlo di heman şeva mangirtinê de piştî ku rastî lêdanê hatin, serbest hatin berdan. Encûmena Niştimaniya Kurdî li Sûriyê di daxuyaniya xwe de got ku ev bilge ye li ser paşguhkirina paşguhxistina desthilata ferzkirî PYD'ê ji azadî û mafên mirovan re. Enekesê di dawiya daxuyaniya xwe de daxwaz ji Qesedê kir wekû aliyekî gerentor ji PNK'ê re di danûstandinan de ku sînorekî ji rêxistina ciwanên şoreşger kiryarên wê re deyne.